Axaftinên navokiyên Îranê li Viennayê piştî bihinvedana sersalê roja duşemê careke din dest pê kir. Lê Washingtonê aveke sar bi ser nirxandinên geşbînên Tehranê de kir. Berpirsên Îranê guftûgo bi erênî nirxandin bi û hêvî kirin ku bo gihîştina rêkeftinekê yanî hêviya xwe anîn ziman ji bo vê rêkeftinê. Gera heştê ya danûstandinên navokî di navbera Îran û welatên hêzdarên cîhanê dest pê kirin piştî ragirtina çend rojan ji ber bêhnvedanên cejn û serê salê. Aloziya here sereke ya danûstandinan pirsa hilgirtina cizayên Emerîka ye bi ser Tehran û pêgiriyên Îranê bi sûzên wê yên navokî. Peyvdarê Wizareta Derve ya Îranê dibêjitin danûstandin dikevne di qonaxeka hestiyar de û bi hêvî ne encamên baş bi xwe ve bigirin. ما امروز در نقطه‌ای قرار داریم که گفتگوهای وین وارد بحث‌های محتوایی میشه. Em derbasî qonaxeke hestiyar di danûstandinên Viyenê de dibin û şandê me îro wê danûstandinên dualî û piralî bike. Piştî danûstandinên destpêkê di nêvbera rêkxerê danûstandinan Enrico Mora û danûstandkarê me Elî Baqirî de. Îranê her ji dema vekêşana Amerîka ji rêkeftina navokî li sala 2018 dest ji pêgiriyên xwe yên navokî berdidet û astê zaxkirina uranyumê gehandiye 60 sedê ku pêngaveka nizîk e bo bidestxistina çekê navokî û nîgeraniya welatên herêmê û cîhanê bi xwe vedigiret. Wezareta Derve ya Îranê rijdî li welatên Rojava diket ji daxwazên xwe yên bilind paşve bikêşit. اگر امروز ما متن مشترکی داریم به خاطر این هستش که Eger em îro gihaştine bersiveke hevbeş ew ji ber wê yekê ye ku Rojava gihiştiye wê bawerê ku divê dest ji daxwazên xwe yên bilind berde. Ew nikarin çi daxwazeka zêdetir ji ya ku di rêketinê de hatî bikin. Mezine diplomatê Yeketiya Ewropa Enrique Mora ew ê serokatiya danûstandinan dike dibêjit vejandina rêkeftina navokî bi hilgirtina cizayên Amerîka û pêgiriyên navokiyên Îranê ye û divê danûstandin li demekî diyarkirî bi dawî bên. There is a sense of urgency. Hestek li cem tevaya şandan heye ku divê danûstandin li demek diyarkirî dawî bên. Em behsa heftiyan dikin nek mehan. Tehran red dike demekî diyarkirî bo danûstandinan hebit û dibêjit merema me gihiştine bi rêkeftineka baş. Li aliyê din welatên Rojava jî Îranê bi xapandin û bikarînana demî bo pêşvebirina programê xwe yê navokî gunehbar dikin. Nûnera Amerîka li Netewên Yekgirtî dibêjit niyazên baş riya kurt e bo gihiştin bi rêkeftinê. And we're convinced Em qayîlin eger Îran danûstandinên lezgîn û bi niyazên baş biket, em digehîne lêktêgehiştinê derbarê rêkeftinê. Digel daxuyaniyên karbidestên Îranê derbarê erêniya danûstandinan lê Amerîka huşdariyê dide derbarê daxuyaniyên geşbînên Îranê û Rûsya û dibêjitin hêşta zû ye bêjîn Îran bi rêbazeka binyatkar danûstandinan diket. Xalid Fettah, Dengê Amerîka. Ji bo agahiyên bêhtir di vê derbarê de derbarê axaftinan de û bi taybetî helwesta Washingtonê niha rêzdar Şikriya Bradost lêkolera ewlekariya navnetewî bi riya Skype ji vir ji Washingtona paytext bi me re ye. Dem baş Şikriya xanim wek ku di raportê de hat balyoza Amerîka li Neteweyên Yekgirtî Linda Thomas Greenfield dibêje niyazên baş ew riya gihîştina rêkeftinê ne. Ew niyaz yan jî bawerî çawa dikare were avakirin di navbera Washington û Tehranê de? Roj baş zanin tişta ku heyî aya rêkeftinek dê çê bît ya ne bi rastî carê aşkira nîne nehatiye derê. Çunke gelek ew danûstandinê ku niha beyna Amerîkayê û Îranê çê dibît şêwazekî rastixwe nîne na rastixwe ne. Yanî nûnerê Amerîkî gel Îranê nikarin gel hev civînê bikin. Yanî cuda cuda wekû kesek di beyna wana bi taybet Rûsya niha dewrê xwe dibînî di beyna wana gotina tînî tu dibe. Ji ber vê Ev e yekek li pirsgirêkê di vê rûniştinê pirsgirêkek dî ev e ku bi rastî zanyariyê gelek nayê ne derê em bizanin kanê bi rastî ev civîn niha berev kî ve diçît û çi encamê heta niha heyî. Bes tiştê ku em dizanin ev e ku bi rastî îdara niha Biden e û malî ku nûnerê Biden ye ku bikarî ge Îranê bikevite rêkeftinê bi şêwazek gelekên baş gel Îranê hate pêş yekem car û ew raportê dika niha derdixînin ku Bi rastî evan gelek imtiyazet baş dabûne Îranê di yekem rûniştinê de lê aliyê Îranî wextê ku dît Robert Malî wisa bi desteke tijî tê te pêş daxwazê xwe zêdetir kirin. Yekê daxwazê wan e ku niha jî rêketin ser nehatiye kirinê ev e ku. Duhî ku piştî gera heştê ya rûniştina hate kirin, Îran daxwaz li ser wê hindê dike ku ne tenê ablûqeya aborîya ku ser bexatra rêkeftina etomiya Îranê bû yekem cara ser wê hindê hebû ku wextê ve digerin dibe ablûqa aborî rabin dibêjin ew zextê ku Trump pişt de nebûne ser ku derveyî vê rêkeftinê ne dibî ev jî rabin ku gelektir ev ablûqa aborî girêdayî mafê mirovan in girêdayî bernameyê Mûşekiyê Îranê ne. Ew tu dibêjî Îran da hin daxwazên ew dikin. Îran bi xwe Wezareta Derve Îranê gotibû ku Rojava, welatên Rojava daxwazên wan bilind in. Yanî çawa dikarin herêmeke navend yanî navêna her du aliyan de bibînin her du aliyên ku guftugoya dikin? Dizane aliyê Îranî bi vê hindê bi navbangek e. Gotinê ev dibêje ne gotinê bi rastî rastiyê nin. Eger tu bixwazî bizanî kanê bo çî bû te bêjê hikûmeta Îranê gotinekî wisa dibêje. Eger tu bere xwe bidê gelek cara heta Amerîkayê wan û Ewropayê û hetû nûnerê Çînê û Rûsyê ku nûnerê ku Îran çavrê dike ew ne hedê piştgiriya Îranê bikin di vê civînê de ew jî dibêjin heta niha me destkeftekî baş bi dest neaniye. Ew tişta ku gelek balkêş ew e ku wextê Îran derkevî dibêjî me destkeftê baş yani ez bawer im ev e gelektir bo navxweya Îranê ye çunku dizanin xelk niha Îran di dirûmekî de gelek xirab de derbas dibe di aliyê Navxwe Îranê de di dirûma aboriya xelkê bi rastî civakiya xelkê ev ev zexta ku ser hikûmetê niha navxwe de çêdibî dixwaze ku pîçekî ev geşbînî bo xelkê çêke belê em em yê hevla xwe den em yê mihawilê dikin ku bigihine rêkeftinekî gel Amerîka ku bi rastî heta niha ku em taxivin diyar nîne aya ew rêkeftin tê çêbît ya ne çunku bi rastî aliyê Îranî ew daxwaze ku di Amerîkayê diket bo nimûneyekê ji daxwaziyê van ev e ku garantiyekî bidete Îranê ku eger rêkeftinek çêbû Serokek dî di Koşka Spî de nekarît vê vê rêkeftinê ve ku Trump ji vê rêkeftinê derkevît ku yasa Amerîka rêgê nade. Derbarê de Rûsya ku yanî hewl dide ku bi rengekî ji rengan di nav van guftûgoyan de cih cihekî berbiçav bigire. Tu dibêjî ji bo ku bi rastî bibe navber di navbêna Amerîka û Tehranê de yan jî berê wan guftûgoyan bi alîkî din de bi renge ku bêhtir di berjewendiya Îranê de be? Zanî babeta Rûsyê ji bîr nekin me niha Ukrayna heye. Yanî ew arîşeke niha beyna Ukraynayê ve Rûsyê heye ser NATOyê ku naxwaze Ukrayn bîte beşekê NATOyê ew daxwaza ku Putînê ji NATOyê ji Ewropayê ji Amerîkayê kiriye ku ew e ku di sinûrê Rûsyê dûr kevin û ji welatê Ewropa Şerqî de dûr kevin ew daxwaza Putînê heye bi taybet ew heyvê ku em hêviyê ne ku gel Biden rûn te xwe rê bi di Rûniştinên NATOyê jî me henin dê ew guftugo bête kirinê. Putin dixwaze Îranê wekû kartekê bi kar bîne di rûniştinê xwe de beramber bi Bidenê, beramber bi Amerîka û Ewropa. Em dizanin Ewropa. Şukriye xanim bibûre ji ber dema me kêm e dixwazim bêhtir pirsa ji te bikim. Ew yanî ciyawaziyek nav bera helwesta Amerîka û welatên Ewropî de here derbarê vê vê doseya navokiya Îranê de. Îran yan Rûs çiqas dikarin li ser vê yekê bilîzin? Yanî wê ciyawaziyê bêhtir bikin, bihêlin ku yanî welatên Ewropî li dijî Washingtonê hinek helwestan bidin? Bis lê gerin ku ez gel vê hinê gel ve nebim çunku bi rastî vê carê welatên Ewropî Amerîka her du di aliyekê de nin. Heta ez dikarim bijim heta radeyekê Çîn û Rûsya ji gel yek aliyekî de ne. Çi aliyekî de ne? Aliyê van ev e ku nehêlin Îran bigihite çekî etomî. Yanî em dikarin bêjin piştî Biden hatiye Koşka Spî de ku sîstema ku nizanin demokrat û baweriya vê partiyê ev e ku sîstema cîhanî biparêzin ku ew world order ya structure ku niha dinyayê de heye. Ji ber vê hindê hem Ewropa hem Amerîka di aliyekî rawestayne ku nabît Îran bigihîte çekê etomî. Çunku gehiştina Îran bi çekê etomî yenî naseqamgîrî yenî têkdana dirûma Rojhilata Navîn ku welatê ve ku Erebî welatê ve ku Tirkiye welatê dî jî dixwazin ku ew jî bigihine çekê etomî. Ji ber wê Ewropa jî naxwaze. Çunku em dizanin ku beşek ji pêdawîstiyê di Ewropa di aliyê enerjiyê de di Rojhilata Navîn de çareser dibî. Ji ber vê em bere xwe bidayîne her di aliyekî de ne Çîn ku Rûsye ku Îran gel emtiyazê ji dana ew jî gel Îranê niha Xala te zelal bû şikuriya bira dost lêkolera ewlekariya navnetewî ji vir ji Washingtonê me re bû gelek spas ji bo dema te.